Civata Ermenî îsal jî bi destûra taybet a hikûmeta Tirkiye li girava Axtamarayê di dêra Sûrbxaçê da cara heftan ayîna xwe pêkanî. Ji nava Tirkiye û derdorê Tirkiye, hejmarek zêde Ermenî ji bo ayînê hatin bajarokê Westana Wanê û bi keştiyan derbasî girava Axtamarayê bûn. Bêriya ayînê Kristyanan mûn pêxistin û dua kirin. Girava Axtamarayê di aliyê dîrokî, bawermendî û dîtbariya xwezayê da cihek gelek girîng û ciwan e. Jina Ermeniya bi navê Varto İcevak ku ji bo tevlîbûna ayînê ji bajarê Antalyayê hatiye Wanê. Got ku ew bi estê xwe ji Ermeniyên Hatayê ne. Ez pir kêfxweşim ku hatime vê derê careyekê ku ez têm û hemberî xweşikbûna wê ez gelek hestiyar bûm. Ji xwe Xuda li her derê ye. Mirov li ku derê dua bike dibe. Lê vê derê bi hevra dua kirin hestekî pir xweş e. Heya ku ez nehatime vê derê min nizanîbû ku cihek wisa heye. Ez matmayîme ku ev der heta niha hatiye parastin. Ez di nava kelecanekî mezin de me. Ji xwe gava min behra Wanê dît, min got qey derya ye. Ev qas mezin e. Em ê îro bo biratî û aştiya cîhanê dua bikin. Welatiya Ermenistanê Kayana Gevorkiyan jî bi heman mebestê hatiye Wanê û ev 4 sale li Wanê dijî. Ben başta her hafta. Ez nabûyme hawlatiya Tirkiye jî. Ez her heftiyetên verê û li verê moman pê dixim û dua dikim. Lê ev roj ji bo me Ermeniyan pirê giring e. Min ji bo aştiya cîhanê û zarokên xwe dua dikir. Silvan Mavelyan jî ji bo ayînê ji bajarê Stenbolê hatiye û nêrînên xwe bi me ra wiha parve kir. Ez hemelatiya Tirkiye me. Hevjinê min jî meletiye ye. Ji bo duakirinê em hatine vê derê. Dema min ev cihên pîroz dîtin ez pir hestiyar bûm. Dayeka min ji Wanê, bavê min jî ji Mûşê ye. Yên me bi giştî ji wan deran çûne Ermenistanê. Heviya min ev e ku aştî were ku malbatên me bikarin vegerin ser cî û warên xwe. Ayîn ji aliyê Episkoposê Patrîkxaneya Ermeniyên Tirkiye Sahak Maşalyan ve hat birêvebirin. Hêjayî bi bîrxistinê ye ku dêra Sûrbxaç nêzî 1100 salan beriya nehe ji aliyê Kraliyeta Vaspûrakana Ermeniyan ve li ser gireva Axtamarayê di nava behra Wanê de hatiye avakirin. Ji salên 1916 vir ve nêzî 95 salan ji bo civata Ermenî ev der qedexe bû. Wan nedikarî ayînên xwe li gireva Axtamarayê pêk bînin. Cara yekê di 2010 da dêr hat restorekirin û piştî bi cihkirina xaçê ayînan jî dest pê kir. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.